Xucehiya Girgêlekê ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê jî vexwendinek derbarî salvegera raperîna 12 Adarê belav kir û tê de daxwaz ji welatiyên bajarokê Girgêlekê kir ku moman di şeva 11 Adarê de demjimêr 5:30 êvarî li ser canê pakrewanên raperîna 12 Adarê wekû wefadariyekê ji xwîna wan re vêxin. Her wiha vexwendina Xucehiya Girgêlekê ya Anekesê de daxwaz ji welatiyên Girgêlekê û gundewarê wê kiriye roja 12 Adarê demjimêr 11 nîvro bi dema Qamişlo 5 xulekan li ser canê pakrewanên raperîna 12 Adarê û pakrewanên Kurd û Kurdistanê weke wefadarî ji xwîna wan re rawestin û piştre berev gora şehîdê Pêşmerge Mesûd Ehmed ve li gundê Mixêt biçin.